Eqîl Husên rojnamevan û şîrovekarê siyasî li stûdyo mîvanê min e, agadarî vê rewşê ye. Kek Eqîl tu bi xêr hatî. Ev şerê di navbera grûpên çekdar de li Efrînê li ser çi çêdibe? Silav bo we û êvara te û temaşevanan baş. Ev kêşe tevî ku ne nû ne di navbera grûpên ser bi Artêşa Niştimanî ya ser bi Tirkiyeyê li bakurê Sûriyê lê ev corekî nû wergirtiye cuda ye ji wan pirsgirêk û pevçûn û pêkdadanên berê di navbera van grûpan de ji ber ku planeke nû ya Tirkiyê heye ji bo navçeyên li jêr destê Tirkiyê û aliyek heye dixwaze ku ev plan bi serî bibe, ew jî hêzên hevbeş in ku Firqeya Hemzat û Emşat li xwe digire û aliyekî din jî naxwaze yan jî dixwaze beşek ji vê planê bi cî bê ji ber ku ne ji berjewendiya wî alî ye ku ev yek bibe ji ber vê yekê nakokî çêbû. Ku niha şerê hev dikin 100% di bin kontrola Tirkiyê de ne yan jî hinek hene dikarin ji bin kontrola Tirkiyê derkevin ew grûpên çekdar? Belê yekem ewan ne ji bo vê çîrokê û vê sedemê wan şer û pevçûn bi hev re kir. Ez bi xwe dibînim ku wê rewş gelekî gurtir nebe ji vê yekê. Lê ew bi tevayî li jêr kontrola Tirkiyeyê ne sed ji sedî. Êdî em nikarin behsa pevçûnekê wiha berfireh bikin ku eger Tirkiye nexwaze aliyekî li dijî aliyekî bi kar bîne ji ber ku ne ji berjewendiya Enqereyê ku şerekî û pevçûnekî navxweyî wiha çêbibe. Ji ber ku aliyên din yên hevbeşin li gel Tirkiyeyê di pêvajoya Astana de ku ew jî Rûsya û Îran in, Wê duyem têbîniya wan be li ser li Tirkiyeyê li ser opozisyonê di dema du mehan de berî mehekê ji Tirkiye hat xwestin ku Tirkiye xwest ku wê rêbenda wî deriyê deriyê Ebûlzindeyn veke lê kesên ku red dikirin vekirina wî derî êdî Tirkiye di vê yekê bi ser neket. Ev jî ne li gorî daxwazên Rûsya û Îranê bû. Eger pirsgirêkek din derkeve êdî wê Enqera navçeyên xwe, navçeyên jêr destê xwe wê ji wan navçeyan vekişe. Îhtîmal heye dema pêş de yanî rêkeftinek di navbera Rûsya û Tirkiyê de çêbibe ku hinek ji wan grûpên çekdar çek ji wan werin standin û idî tesîra wan li ser erdê nemîne? Tirk û Rûs bi hev re li hev dikin di xalên sereke de derbarê Sûriyê bi giştî bi bakurê Sûriyê jî bi awayekî taybetî Ragirtina agir, agirbest, tê wê wateyê ku di navbera hikûmeta Sûriyê û alîgirên wê ji aliyekê û opozîsyon ji aliyekî din êdî vekirina rêya bazirganiya navdewletî di navbera wan navçeyan de aliyek heye dixwaze ku rê bê vekirin li ber Barhilgirên bazirganiyê ku derbas bibin di navbera her du navçeyan de ya din jî li hev hatin û li hevkirina Sûrî Sûrî. Ev nayê wê wateyê ku aliyên Sûrî li hev kirine li ser aliyê ku derbarê wê mijara ku Tirk û Tirkiye û Rûsya li hev kirine. Êdî Hin hevtêgihiştinên siyasî pêwîstiya wan bi zemînekê heye ku Baş e lê mesel eger lihevkirinek çêbû, çarenivîsa van grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin, li Ezazê dimînin, li Cerablûsê, li Babê dibe çi yanî? Mesîrê wan dibe çi? Li gorî prensîpê ev wê çarenivîsa wan ew e tevlî artêşa fermî ya Sûriyê bibin lê ev yek ne bi wê hêsanbûnê ye ku ew wiha guman dikin. Em li ber hin aliyan in ku gelekî li dijî hev in, çi dewletê heta duh heta berî çend rojan şerekî şer li dijî van grûpan dikir, ne ku tenê qurbaniyên van şeran 10, 20, sed in, lê bi sedên hezaran kesên ku birîndar bûn û hatin kuştin bûne qurbanî. Êdî dema ku kesên ku heta demeke gelekî nêzîk şer û pevçûnên kûr û giran di navbera wan de hebûn û û tawanên şer dihatin kirin û tevlî hev ne hêsan e. Ev nerînên pêşbîniyên Rûsya û Amerîka jî û hemû aliyên ku xwedî bandor in li ser dosyeya Sûriyê dibêjin ku pêwîstiya pirsa Sûriyê, dosyeya Sûriyê bo yekê ye ku demek hebe jê re ji bo ku sarbûnek têkeve vê dosyeyê, ev jî pêwîstiya wê bi çareseriyên berdewam heye. Nêzîka 20 salan jê re pêwîst e ji bo ku bigihêjin encamekê di vê yekê de êdî dewlet dixwazin ku yekem car agirbest hebe û her aliyek li cihê xwe bimîne nexşeya kontrolkirinê ji hev cuda nabe, niha wiha dimîne her aliyek wê navçeyên xwe li jêr destê xwe bihêle heta ku dawî hemû Sûrî bigihêjin Xerîb e meselen gelek ji wan grûpan ji aliyê Amerîka ve hatine cezakirin, mesel li Idlibê Heyet Tehrîr Şam weke rêkxistineke terorîstê nas kirin. Lê tevî wê yekê jî kesek şerê wan grûpan nake yanî. Ne Amerîka ne hêzên hevpeyman yanî xwe ji wan dûr dixin ya jî sînorek xistine xwe navbera xwe wan grûpên çekdar. Bi taybetî yên ku li Efrînê binpêkirinan dikin. Ev e ya ku ez dibêjim dewlet li ser wê yekê li hev hatine ku ti gurkirin di rewşê de nebe li xalekê ji xalê Sûriyê pêwîst e ku agirbest çêbibe, milmilanî kêm bibe, pêwîst e ku ev milmilaniya ku li Sûriyê heye bê ragirtin û rawestan û pêwîst e ku valabûn ji bo dosyeyên din çêbibe çi ji aliyê mirovî, aliyê siyasî ev alî naxwazin ku gurbûn çêbibe ji weke rewşa Ukrayna û milmilaniya Çînî Amerîkî her wiha mihwerê Îranê û mihwerê Rojava û di serê wê de jî her wiha Îsraîl. Êdî ti dewlet nîne ku dixwaze kêşeyeke din nû bibe li Sûriyê di vê demê de ku niha şerê Xezzeyê heye û başûrê Lubnanê jî û navçe ber bi rewşeke gelekî xerab diçe êdî em şerê nû nabînin li Sûriyê. Rojnamevan û şîrovekarê siyasî mîvanê min bû. Zor spas. Spas.